20 Mart'tan 15 Nisan'a kadar ateş etmeyeceğiz. Di gel banga Rêberê PKK Abdullah Ocalan ya di derbarê çekberdana PKK'ê de mijara çekberdanê bûye rojeveke sereke bo Tirkiye û siyaseta Kurdan. Heta niha peyamên ku hatine dan banga Rêberê PKK Abdullah Ocalan girîng û erênî dibînin. Rûdaw jî ji şarezayan dipirse, gelo piştî çekberdanê PKK dê rê û rêbazeke çawa bimeşîne? Tüm Kürdistan gençliğine, halkımıza ve kamuoyuna. Piraniya şarezayan di vê baweriyê de ne ku pkk ne tenê bo Bakurê Kurdistanê bo her çar parçeyên Kurdistanê di nav tekoşînê de ye û her çend pkk li Bakurê Kurdistanê şerê çekdarî bi davî bîne jî li Başûr û bi taybetî jî li Rojava dê hêzên xwe yên çekdarî biparêze. Yanî wextê em dibêjin pkk, pkk ne örgütek e. Pkk em bêjin 50 zêdeyî 50 dewêla teşkîlata wan heye, tabana wan heye û pkk di nava xelqe Kurd de jî cihekî kûr girtiye. Yanî ew ê daîm di nava miletê Kurd de bin. Yanî ew ên ew naçin Ewropa û. Ramana 15 Tebax da pêşketiye. Beşek şirovekar jî di vê baweriyê de ne ku di gel vebûna rêyên siyaseta demokratîk, çekdarên PKK'ê jî dê tevlî siyaseta Tirkiyê bibin û dê li Tirkiyê siyasetê bikin. Heman şirovekar amaje bi wê yekê jî dikin ku dibe endamên Komîteya Rêveber ya KCK'ê jî li Başûrê Kurdistanê bên bicîhkirin. Sê cî hene rastî ku tê xeberdan, yek ew e serokê çekdaran. Ew qumandanê wan hindekî wan tê mîne li Kurdistana Başûr yan li Rojavayê tê bimînin. Hindekî wî tê bişine Ewropayê wisa tê xuyakirin. Lê belê exlebiyê wan ew kesê yanî ew ê ku ne qumandar in pêşdarê çekdaran in tê ew gelek gelekê bêne Tirkiyeyê yanî ew heqekî dene wan yanî ka ev Dê çawa bê çareserkirin ev nizanin. Piştî peyama Rêberê PKK Abdullah Ocalan ya di Newroza sala 2013 de li Amedê hatiye xwendin, pkk şerê çekdarî daye rawestandin û niha jî li Tirkiyê behsa çekberdana PKK'ê gorî demên berê zêdetir tê bilêvkirin. Biryara ku Kurdistana azad wekhev. Di gel nîqaşên di derbarê çekberdana PKK'ê de mijareke dî ya girîng jî planên PKK'ê yên pêşerojê ne. Gelek şirovekar dibêjin her çend pkk dev ji şerê çekdarî berde jî ev dê xebatên xwe di varê siyasî û diplomasî de berdewam bike. Şewket Herkî, Rûdaw.